لگوری چاودێریا سووریا مافی مرۆڤان گۆ ێریشا یەکشەمێ بشەv li ser misyafa Rojavayê Sûriyayê yek ji êrişên İsraîlê yê herî tundin li ser xaka Sûriyê. Li gorî îsotişarê 6 cihên mîlîşeyên Îranî hatin armanjgirtin û di encam de 26 kes hatin kuştin ji wan 6 sivîl û 4 ji wan leşkerên Sûrî bûn û yê din jî çekdarên mîlîşeyên Îranî bûn. Helbet tu peywendiya navenda lêkonînên zanistî bi çekên kîmawî re nîne. Navend ji bo pêşxistina mûşekên navîn û mûşekên biçûk têbkaranîn. Goj aliyê Eyranê ve têbrêvebirin. Kurdên Sûriyê vê êrişê çawa dinirxînin. Kolana Kurdên Sûriyê de wê baweriyê de ne got ev yek di rêza girjî û alûziyê di navbera Îran û İsraîlê de ye. Got şerê her du welatan li ser xaka Sûriyê pêk tê. جير نزيكتر يعني خطواك نزيك الحدود وينادى خطر خطير اكيد لبنان بهك سوري خلاص خطر حسب الله وايران يدور خط باعتبار الحدود وينادى ملت سوري ضحيه في خلافات جوجل السر عرض سوري وخلق مآرب خوب جيتين لسر عرض سوري لگوری آمارên çavdêriya Sûriya mafê mirovan îsotişarê ji destpêka şerê li ser Xezayê ve İsraîl 109 caran xaka Sûriyê bombebaran kiriye. Got heftê û 6 ji wan êrîşan ezmanî bûn û 33 bejayî bûn û 21 xalên leşkerî hatin armanjgirtin. Piraniya wan xalan yên rejîma Sûrî û mîlîşeyên bi ser Îranê ve hatine armanjgirtin. Li gorî heman amarê di van êrîşan de 187 leşker hatin kuştin û 187 leşker jî birîndar bûne. Meclisa Sûriyaya Demokratîk mesede gonûnera siyasî ya Hêza Sûriyaya Demokratîk Hesedê ye dibêje. Destwerdana Îranê di Sûriyê de xaka welat ve guheriya qadeke şerrekî herêmî. Ji destpêkê de destwerdana Îranê di Sûriyê de û pêre destwerdana İsraîlê di Sûriyê de welat ve guheriya qadeke şer navbera hêzên herêmî de. Ev yek cihê şermezarkirina me ye. Yekşemî derengî şevê yek ji êrişên herî tund got rejim dibêje İsraîl pêk aniye û xalên leşkerî li Rojavayê Sûriyê li misyafê hatin armanjgirtin. Kurdên Sûriyê di wê baweriyê de ne got hebûna Îranê li Sûriyê û girjiya wê li gel İsraîlê wê rewşa welat got bi xwe di nava şerekî navxweyî de ye xerabtir bike. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.